İnisiyatifa Mamosteyên Kurdî, pirtûkên ku ji aliyên weşanxane, sazî û kesayetên xwebexşiyên Kurd ve hatibûn bexşandin, dabeş dikin û ji bo şagirtên ku dersên Kurdî bijartine dişînin. Di serdema ku helmetên hilbijartina dersên Kurdî ji aliyê saziyên zimêniyên wek Hezkurd, Platforma Zimanê Kurdî û Tora Zimanê Kurdî ve dihat meşandin, gelek weşanxane û kesayetan soza piştgirîdayîna pirtûkan dabû. Akademisyen Kenanê Nado ku hevkariya İnisiyatifa Mamosteyên Kurdî dike da ku pirtûkên tomarkirî bên veguhastin ragihand ku ciyê kêfxweşî ye ku zarokên Kurdan dersê zimanê xwe bijartine û ji aliyê din de jî pirtûkên Kurdî jî ji bo wan tên bexşandin û diyarî kirin. Kampanya bexşandina kitêban diyarîkirina kitêban ji bo xwendekarên dersa hilbijartî bi rastî tevlîbûna gelek weşanxaneyên me yê ku pirtûkê wanê zarok hebûn, tevlîbûna gelek xêrxwazan, xwebexşan, nêzê 35,000 kitêb hatine komkirin, diyarîkirin. Îroj ew kitêbên ku hatine bexşandin, hatine komkirin, hemû ji bo Diyarbekirê hatine şandin, li pirtûka Kurdî hemû hatine komkirin. Niha em û çend wiha xwebexş û tevî İnisiyatifa Mamosteyên Kurdî digel Hezkurdê li vir tesnîf û pakêtkirina kitêban dikin û em ê nêzê 85 dibistanan ra û 19,000 xwendekarên revan kitêban bişînin. Mamosteyên ku ji beşên Kurdî derçûne lê nehatine erkdarkirin jî balê dikşînin ku daxwaziyekî ji bo zimanê Kurdî heye û ew jî dixwazin bi şiyanê xwe zarokê Kurd bi Kurdî fêr bikin. Fatma Şahin jî mamosteya zimanê Kurdî ye ku niha bêkar e û tîne ziman ku wek İnisiyatifa Mamosteyên Kurdî wan jî li gel dersên bijarde helmeta tomarkirina piştgiriyên pirtûkan kiriye û encam jî cihê şanaziyê ye. Kevxweşiyek ez yani wek şexs bêjim gelek kevxweşim ji ber ku min gotê cara rewşemek mamosteyên Kurdî Bakurî Kurdistanê diyar e ji ber ku ataman nîne em bi xwe wek şexs belkî em nikarin xwe bigînin wan pola tekevin wan pola rûbirû dersa Kurdî bidin zaroka lê qeneb em dikarin bi vê rêya rêya tomarkirina pirtûkên pirtûk şandinê em dikarin zimanê Kurdî têxin wan dibistana û zarok jî vêya feydeyekê bigirin. Ev ji bo me kêfxweşiyek e bi rastî. Mamosteyên Kurdî û nûnerên saziyên zimên balê dikşînin ku helmetên ji bo zimanê Kurdî encam nehatine û çalekî, xebat û hevkariyên berdewam jî ji bo zimanê Kurdî pêwîstin û dê ew ê xebatê xwe bimeşînin û çaverê bin ku her tim piştgiriya hewldanên wiha jî bên kirin. Sidiq Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.